لەگەل دەستپێکردنا ئالۆزیên serbaziyê li navçeya Kendavê, Tengava Hurmizê ku weke yek ji demarên herî serekî yê enerjî û bazirganiya cîhanî tê zanîn, rastî rawestaneke bêhempa hatiye. Îranê bi karanîna hêza serbazî û şerê elektrînîk ev tiştekî nû ye ku dibe we bihîst dibe, di vî şerî de tê bikaranîn bi taybetî li Hurmizê. Tevaya çûn û hatina deryayî ya li navçeyê kontrol kiriye. Ev yek jî nirxê enerjiyê û ewlekariya deryayê xistiye metirsiyeke ciddî û mezin de. Li gorî datayên ku ji saziyên çavdêriya deryayî têne wergirtin, hejmara wan keştiyên ku rojane de Tengava Hurmizê de divê Tengavê de derbas dibin, ji 105 keştiyan hejmar daketiye tenê bo çend keştiyan ku li ser tiliyên destan têne hejmartin. Ev di demekê de ye ku ji 28 Sibata îsal ve dema ku şer dest pê kir, herî kêm 16 keştiyên bazirganî yên biyanî li navçeyê hatine armançkirin ku bûne sedema teqînên mezin û can ji destana hejmareke deryavanan. Rojnameya Wall Street Journal behsa çekekî nû yê Îranê dike. Dibêje ne tenê êrişên serbazî çûn û hatinê radwestîne, Tehranê sîstema şerê elektrînîk jî bikar aniye. Ji bo çi? Ji bo têkdana sîgnalan. Yardin Grûs ku rêveberê cîbcîkariyê kompaniya Orca AI dibêje Îranê cûreyeke mija dijîtalî çêkiriye. Tema dijîtalî. Zêdetirî 1200 keştî li navçeyê rastî pirzgirêkên têkçûna radar û sîstemên yê GPS yê mewqe location hatine. Wisa ku keştî li ser nexşeyên dijîtalî li cihên şaş xuya dike, an jî wenda dibe. Ji ber vê rewşê gelek keştiyên ku divê Tengavê de çûn û hatin dikirin, amûrên xwe yên nasnameyê ku jê re dibêje jê re tê gotin AIS ve mirandine da ku ji aliyê hêzên Îranê ve neyêne dîtin û destnîşan kirin. Ev yek jî metirsiya li hevketina keştiyan divê korîdorê yan jî rêrewa deryayî ya teng de zêde dike. Yanî metirsî heye ku keştî xwe bi xwe li hevdû bikevin. Ev çekekî nû ye ku weke şerê teknolojiya tê binavkirin. Her çi qasî ku niha jî liv û tevgera keştiyan de vê tengeyê de Tengava Hurmizê de nayê dîtin tenê masî divê avê de çûn û hatinê dikin. Em her dibêjin ku Tengava Hurmiz gelekî giring e, Îran û Trump yani Amerîka hema rojane behsa wê dikin, bûye karteke serekiya guvaşê di vî şerî de. Gelo ji ber çi? Çima Tengava Hurmizê ji bo cîhanê ew qasî giring e? Ez ji we re bêjim birêka hin amaran. Rawestandina çûn û hatinê divê Tengavê de ne tenê pirzgirêka petrolê çêkiriye, lê bandoreke rasterast li ser jiyana me çêkiriye, ser jiyana xelkê li seranserê cîhanê. Binerin ji sedî 20 petrol û gaza cîhanê divê rêyê re derbas dibe. Herûha kelûpelên xav, derman û madeyên kîmyayî jî birêka Tengava Hurmizê tê veguhestin. Weke nimûne niha cotkarên Amerîka gelekî bitirsin ji ber ku ziblê kîmyayî yan jî semat yê ku ji bo sektora çandiniyê pêwîst e her divê Tengavê de derbas dibin. Pirseke din derketiya rojevê dîrok xwe dubare dike ji ber ku şarezayên serbazî amece bi tiştekî dikin. Dibêjin dibe Amerîka weke salên heştê yên sed sala borî careke din berê xwe bide şerê keştiyan. Keştiyên çi yê ku petrolê hildigirin. Lê vê carê rewş piçekî cuda ye li gorî pisporan. Hêza deryayî Amerîka qebareya wê nîvê wê demê ye. Li hemberî vê yekê Îran jî niha xwedî teknolojiya drone û mûşekên pêşketiye koberê nebû, her wiha şerê teknolojiya jî niha dike. Li gorî texmînên
لیۆدسلێس و دوارێ ڤەگوهستن و بازرگانیا دەریاییدا یەک ji ڕۆژنامەیەن پسپۆریە هەری ناودار و کەڤنار یە جیهانەیە هەگەر کەشتیên ئەمریکا پاسەوانیە کەشتیên بازرگانیشی بکەن tenê ji sedî 10 ji çûn û hatina asayiya rojane dikare ji nû ve dest pê bike. Ev tê çi wateyê? Tê wê wateyê ku cîhan bi rastî li pêşiya krîzeke demdirêj ya enerjî û bazirganiyê ye dibe ku ev şerê 15 rojan bandora xwe bo 3 mehan jî dirêj bike eger dirêjtir jî nebe.